Dersa Kurdî dide wan. Dersa Kurdî bi ştan 1000 carî gotiye di vê de nadersînim. Lêxin! Li bajarê Amûdê yek ji dezgehên civaka sivîl ku bi navê Navenda Baram hatiye avakirin, ew bi karekî tewîd raba zarokan perwerde dike û behremendiya wan geşpêdan dike. Karê me ji bo zaroka ye, navê Merkez Baram Termît Mewahib Etfal. Em li vê dekê kar dikin ke Termît Mewahib ji zaroka re, zarokê ku mewhîbak wan hebe tên cem me mewhîba xwe dimarisînin ê ku hîn mewhîba xwe nemeyizandin bi çi dixwazin em li vê dekê aliyê wan dikin ku îtqan bikin di tiştekî de û ji xwe re bimarisînin li vê. Grûpek ji mamosteyan rahiştiye vî barî li ser pişta xwe û ew zarokan fêrî mozîk, şano û şêwekariyê dikin û ew jî bêguman alîkariyê bi zarokan re dikin û behremendiya wan di wan de dibînin. Di vê de em musîqa, muzîkê wan dielîmînin. Tembûr bixleme. Û zarok gelkî kêfa wan ji ji tembûrê bixlemê tên. Û li vê de em alîkarî dikin, em wan dielîmîn stranê folklor û ser notê jî em din wan û semaî jî. Û xayeta me û bielimin û nerin cîk din. Ev cêhan vebûyî ji bo zaroka yanî. Zarokên Rojavayê Kurdistanê got salên dawî de ew rastî metirsiyê tên. Dezgehên ku bi vî karî dirabin, ew dibin cihê kêfxweşiya wan û her zarokek jî behremendiya xwe bi kar têne. Ez hatim merkeza Beram kêfa min ji Misr tê. Kesek nizanîbû me bienimandina û ana saz Xazî me dienimîn, Xazî Se'dûn û em spas jêr dikin û kêfa min ji xîne irtê. Ez distirêm û kêfa min ji gelek gelek ji Ansêr Beram tê û ustazê wan gelek bi me re baş in û feqîr in û hemdullah baş in û me dielimîn xweşik me dielimîn mesreh jî. Tevî ku ev navenda Beram bi karekî cîwaz diraba û tenê guhdana zarokan daniye rastî çavê xwe, lê ta niha jî ti rêxistinan alîkarî pê re nekiriye. Tevî vê rewşa awarte ku Rojavayê Kurdistanê bi tevahî tê de derbas dibe, dezgehên civaka sivîl hewldana dikin ku civakê biparêzin. Ev navenda Beraem ya geşpêdana zarokan her û her hewldana dike ku behremendiyê li cem zarokan geş bike. Aştîtîşê Rûdaw, Amûd.